Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Xuhu birayên ezîz, em di bernameke nû de dîsa li pêşberê we ne. Em ê înşallah dersa xwe ya eqîdeyê bidomînin. Mewzûa me li ser marîfeta Xweda ye Celle Celaluhu, naskirina Xweda ye. Îdî bi vî şeklê hanekê, Marîfetullahî Teala ewweluhel îmanu bî wucûdî. Marîfeta Xwedê ew e ewil meriv hebûna Xwedê bawer bike. Wel îmanu bî wucûdîhî Teala lehu turuqun kesîre. Ji bo însan Xweda nas bike gelek rêyê naskirinê hene. Hetta qalu, hetta hinek ulemaa vî şê gotine, Lillahî teraiqun bi'ededî enfasil xelaiq. Mexlûqat bi qasî nefesê mexlûqata, bi qasî nefesê mexlûqata riyê rê hene ku meriv Xweda Celle Celaluhu nas bike. Fekema enne enfasel xelaiqi la tuhsa feturuqu ma'rifetillahi la tuhsa. Çawa nefesê mexlûqata jê re jimar tine, kes nikare bijimêre, riyê ku însan Xweda Celle Celaluhu nas bike ji wê re jî jimar tine, însan nikare bijimêre, ew qas ku zehf in. Ve awdahu delaili ala wucudillahi teala, delîla zêde xuya, zêde kufşe li ser hebûna Xwedê Teala Celle Celaluhu, mulahazatul insani li nefsihi. Însan ku di nefsa xwe de tefekur bike, wê Rabbê xwe bi şeklê mukemmel wê nas bi nas bike. Welil kewnî min hewlî û ev kaînata li dora xwe. Di delîlê naskirina Xwedê hene Celle Celaluhu, delîlek jê delîlê enfusî ne ê ku însan di nefsa xwe de tefekur dike, hine yek jê jî afaqî, delîlê afaqî ne, delîlê ku di kaînata der û dorê me de, ev kaînata ku em di nav de dijîn. Ji ber vê ewil gerek em di xwe de tefekur bikin, çunku em ji kaînatê zêdetir nêzî xwe ne. Û em kîta em weke kîtabekî ne, çawa meriv kitêbekî dixwîne, meriv kare şexsê xwe jî bixwîne. Û wexta meriv şexsê xwe bixwîne, meriv di xwe de tefekurê bike, merivê yanî riya ji her rê nêztir û û vekirîtir ev e ku însan di xwe de tefekurê bike. Îza nazara l-însanu îlâ nefsihi yecidu enne cismehu yehtewî alâ adedin haîlin minel echizetî. Wexta însan li xwe li xwe meyzêne, li xwe binêre, wê bibîne kî cismê wî gelek cîhaz tê de hene. Bi şeklekî ku eqlê meriv nagire. Wî şeklê hanekê cîhaz di însan de hene. Lem yestati'il atibba'u ilel yewm en yuhîtu biha ilma we en ya'rifu kulle wezaîfiha. Heta îro jî doktora nikaribûne temamê wa cîhaza bielmin. Teva biel heta îro jî tevê wa cîhaza doktor însan neelmîne. Û ka ev cîhaz her cîhazekî ji çi wezîfê re dibin, çi wezîfê dikin, temamê wezîfê wa cîhaza hê însana tesbît nekirine, neelmîne. Ket dîmaxî weke mîjî, mîjiyê serê însan we e'sabê wel e'sabî damarê vücûda însan, rehê vücûda însan, wel qelbî qelbê însan, we demî wel kebedî xwîn çi wezîfê dibîne, kezeba însan çi wezîfê dibîne, wel kula ev mesela gurçikê însan çi wezîfê dibînin, wel ğudedil muxtelîfe. Ev ğuded bi tabîra tirkî dibêjin salgî bêzî. Ji war dibê salgî bêzî. Di vücuda insan de hene û doktor zanin, em va tişta baş nizanin. Wes-sem'î wel-basarî tiştê ku insan dibihîze, yanî guh, basar, dîtin, çav, we cîhazil hedmî, cîhazê ku insan xwarinê hezm dike, di hezm dike, dimehîne. Wesair wekî dî jî gelek cîhaz di insan de hene. Eva cîhazê hanekê tev tiştekî xerîb in, wezîfê wan zehf xerîb hene, hinek wezîfê wan însan elimîne, hinek wezîfê ku dikin jî hê doxtora tesbît nekine, însan neelimîne. Ve kullu udwin yequmu bi wezîfetihi bi diqqetin mutenahiyetin, her uzvekî însan bi şeklê mukemmel wezîfa xwe tîne cî. Her uzwekî însan bi şeklê en şeklê mukemmel wezîfa xwe tîne cî we bi terîqetin mukemmîletin lîma teqûmu bihil echîzetul uxra bi va cîhazê dî ve jî nakeve ziddiyetê de heta wan temam dike. Bi wa re temamê cîhazê însan bi hev re alîkariyê dikin, hevdû temam dikin, hevdû teqwîye dikin. وقد أصبح الطبيب يتخصص بجزء من هذه الأعضاء Însanek, doktorek umrê xwe tev serf dike heta li ser cîhazekî ji va cîhaza ku tê de bibe însanekî mahir, tê de bibe uzman, bibe mutexessis. Umrê xwe tevî serf dike bi zor dielime yekî. Ew qas kî ev cîhazê ha tiştekî xerîb in. Ev qas wezîfeyê wa hene. Yanî bi zor însan temamê umrê xwe de bi zor dielime yekî. Ew jî qismî dielime, temamê bi her şeklê wî nakê naelime. Ve terahu yeqifu hairen emamel kethîrî minel umûrî. Ev doktorê ku araştirmê lêkolînê li ser vicûda însan dikin, muheyyer dimînin. Tê de şaş dimînin, yanî bê çiqas qeder muhkem hatine çêkirin, çiqa xweşik hatine çêkirin, çiqa bi şeklekî ecêb hatine çêkirinê, di vê de muheyyer dimînin. Hâzâ ada anil qadâya nefsîye vel eqlîye. Ev tiştê vücûda fizîkî a însan. Îdî mesele tiştê ku nefsa însan, ruhê însan, tiştê eqlê însan, Evana jî tiştekî wekî dî ye, yanî ev jî alemeke xerîb, ji vê alema madî, ji vê alema fizîkî hê diha xerîbtir e. Fekeyfe wucide hazel cismu bi echîzetihil muteeddide, Ev cismê însan, vücûda însan bi va cîhazê xwe, bi gelek va cîhazê xwe bi çi şekilî, yanî eger ku Rebbekî wê tine be, çawa ev cîhaz bi vî şekilê xerîb hatine xulqandin? Ve keyfe nuzzîme amelhu çawa di nav azaya de ev întîzam û duzen û nîzam hatiye çêkirinê û ev nîzama hanekê çawa ciyê xwe dîtiye? Yanî ku Rebbek tine be ne mimkin e, mimkin nîne ku ev însan bi vî şeklê xerîb were çêkirinê û însan bi vî şeklê xerîb Ev azayê însan va qe wezîfa bibîn û ev aza tev bi hev re alîkariyê bikin û tev xebera wan ji hev dû hebe û tev bi hev re hereket bikin û tev wî şeklê kêmasiyê hev temam bikin. Nehnu nera lu'beten min lu'abil atfalî. Van tiştê ku zarok ji xwe re pê dileyîzin, ji ereba, ji wekî dî tiştê oyuncaqê destê zaroka ku zarok ji xwe re pê dileyîzin, Em dibînin, fene'teqidu tilqaiyen bi enne hunake men sana'aha we debbere tariqa ameliha, tariqete ameliha we la neqbelu geyre zalike. Em dibê muheqeq ev ew kaha, oyuncaqa ku zaroka ku pê dileyîzin, yekî ji wan re fabrîqekî, şexsekî ev ew kiriye, rijandiye qalibekî, bi wî şeklê ha ev ew çê çê çêkiriye. Di serê kesî ji me re derbas nabe ku ev oyuncaq ji ber xwe ve çêbûye. Ev di serê ti kesî re derbas nabe ku viya ji ber xwe ve hatiye wicûdê ji ber xwe ve çêbûye. Tu ji yekî însanekî dîn jî bipirsî bêje tu bê ma ev tiştê ha ji ber xwe ve çêbûye wê bi te bikene wê bê ma mimkin e. Tiştek ji ber xwe ve çi çêbûye kê heta ev ji ber xwe ve çêbin. Wela nuseddiqu îza qîle lena, em tesdîq nakin ku yek ji me re bê inneha wucidet min geyrî sani'in, bê sani' ev tiştê ha çêbûye em bawer nakin. Îzen hazel cismul ecîb. Nexwe ev cismê ecêb, la budde lehu min sani'in mudebbin, ev vücûda însan lazim e jê re sani'ekî hebe, ustakî hebe, xaliqekî hebe, muhendizekî hebe. Ve sani'uhu ve mudebbiruhu huwallahu teala. Îşte sani'ê wê, ustayê wê, mudebbirê wê, muhendisê wê îşte Rebbê kaînatê ye ku navê wî Allah e. Leqed ehsene zalike et-tabîbul muslimu lezî semma kitabehu et-tibb mihrabul îmanî. Zehf xweşik gotiye, xweşik çêkiriye. Ew alimê ku alimekî misilman heye, doxtor bûye, kîtabek nivîsiye, navê kîtaba xwe daniye Tib, ilmê tibê, doktorî, ilmê doktoriyê mihraba îmanê ye. Yanî însanek gava ku di vücûda însan de lêkolînê bike, araştirmê bike, tefekurê bike, gotiye ew kî ev ya wezîfa doktora ye, wezîfa yanî mesela însanê hekîm e. Ew ew însan yanî ekserê wan dibe sebebê îmanê çunku tiştekî xerîb, azameteke xerîb tê de xuya dike ji Xweda Celle Celaluhu re. Bi şeklekî aşîkar xuya dike ku ev wicûd, ev alem bi tesadufê ne mimkin e were wicûdê. Mihrab ciyê li mêjê ye. Tê dî însan di li mêj dike, mihraba li mêjê ku meriv tê de li mêj dike. Aslan mihrab mekanê herbê ye bi kelîma erebî ama ji ciyê li mêjê re hatê gotin mihrab. Îdî mihraba îmanê heye, îmanê jî îşte gotiye ilmê tibê ye. Feqed arada fîhî min ecaîbil cismil beşerî ma yec'alul aqilel munsife yu'minu billahî îmanen la yeqbeluş şekke. Di wê kitaba xwe de nîşanî me daye, ewî doktorî mi doktorê musulman nîşanî me daye ji di cismê însan de gelek tiştê ecêb cîhaz nîşanî me dane û ew ew erza wî ew ewka wî ya ku ji me re Delîlê ku aniye pêş çavê me, nîşanî me daye, însanekî ku lê binêre û bixwîne, dibe sebebê îmaneke ku tê de şek şubhe tune ye. Innel însane lem yexluq nefsehu we la xeleqehu ebewahu. Însan her kes zane, însan xwe nikare bixulqîne. Ti tişt nikare xwe bixulqîne. Tiştek wexta tune be, wê çawa wê çawa karibe xwe xwe bîne hebûnê. Çunku tiştek heta ku were hebûnê divê jî re quwetek hebe, ilim hebe, zanebûne ê tişkî tine. Ê tiştê tine ne quwet heye, ne eqil heye, ne zanebûnê ye. Tiştê xwe tine navê wê lê ye. Bi dêwbavê însan jî însan naxwe naxuliqîne. Ti kes nikare ji însan mesela nikare nikare bê min zarokê xwe xuliqandiye. Însan dibe sebebê xuliqandina zarokê xwe ema însan bi xwe zarokê xwe naxuliqîne. Dêwbav sebebê xuliqandina zarokan e. Yanî Xwedê wa kiriye sebeb ku zarokê xwe. Çawa fabrîqe sebebê îcada eşya ye ku însan tiştekî çê çêdike, senetekî çêdike. Fabrîqe sebebê îcadê ye. Fabrîqe bi xwe îcad nake. Ew ewk di fabrîqê de ew qabiliyeta ku bi xwe îcab îcad bike tine, sebebê îcadê ye. Ê ku îcad dike ew usta ye ku fabrîqe çêkiriye û fabrîqe kiriye sebebê îcadê, sebebê ku tişta mesela çêke. Mesele îşte însan jî Xwedê Teala wî kiriye fabrîqe ji bo hebûna zaroka re. Zilam û pîrek Xwedê wa kiriye sebeb ne ku dê û bav zaroka ew dikin ku ev ya yani însanê yani her kes zane ne hewcê meriv zêde dirêj ke. Wela budde lehu min xaliqin ji însan re nexwe madem kî berê însan tine bû piştre çêbûye ev kaînat tine bû piştre çê ha demek xaliqekî wî heye xaliqekî ku evê kaînatê anê wicûdê tîne wicûdê heye ve xaliqu huwallahu azze ve celle. Xaliqê kaînatê, xaliqê însan, xaliqê cismê însan ew Allah e, yanî navê wî ji wî xaliqî re bi tabîra bi erebî tê gotin Allah. Her zimanekî bi şeklekî tabîr dikin, di erebî de jî navê wî Allah e. Bi vî şeklê hanêkê Yanî însan tiştekî xerîb e. Her tiştê însan di ciyê xwe de ye. Tiştekî ne di ciyê xwe de di vücuda însan de tune ye. Mesele guhê însan. Guhê însan meriv nikare bêje xwezî ev guh ne di vir de bûna di cîkî dî de bûna. Însan mesela mesela yanî çavê çavê însan mesela çavê însan ji ji ber ku ji bez hatiye xuliqandinê Xwedê Teala ji bez xuliqandiye Xwedê Teala di cîkî nizim de wê çêkiriye di koncalekî de çav çêkiriye ku tesîra rojê zêde lê nebe ku çav wilo di cîkî bilind de bana tesîra rojê lê bihata kirin ji ber ku bez bû wê însan çavî biheliyana wê zû kor bûbana. Ema Xwedê Teala di koncalekî de çêkiriye tesîra rojê zêde lê lê nabe jê re birû jî çêkirine ew jî mû li serê ne ji bo tesîra rojê bişkîne. Însan Wexta radizê Xwedê qelpaxê çav çêkiriye. Ji ber ku çav tiştekî nazik e, ji ber ku nazik e îhtiyaciya wê bi qelpax heye. Xwedê Teala qelpaxê çav çêkiriye. Wexta însan dikeve xewê de, însan wê qelpaxê çavî wî tê serê, tiştek nikare bikeve çavê însan, çavê însan tê muhafezekirinê. Ema qelpaxê guh tine. Çima qelpaxê guh tine? Lewra guh ne nazik e, îhtiyaciya wê bi qelpaxekî ku wê muhafaze bike ji tişta îhtiyaciya wê tine ye. Belê guh jî ji bo tişt nekevinê di ji ber ku guh daîm vekiriye, divê vekirî jî be. Lewra wexta guhê însan girtî be, qelpaxê wî li ser be, wexta însan raza û qelpaxê wî hebûna û qelpaxê guh bihata serê, zû bi zû meriv çi bikira, meriv nikaribe wî însanê ji xewê şiyar ke. Ema Xweda Celle Celaluhu ji guh re qelpax çê nekiriye ji wexta ji ber ku guh jî ne nazik e pir îhtiyacayê bi qelpax jî tune ye. Belê dîsa jî ji guh re muhafazek çê kiriye. Ji bo ku ew qulika guhê însan kêzik nekevnê de, mêş nekevnê de, kermêş nekevnê de, Werhasilê heşerat nekevnê de Xwedê Teala jê re muhafazek çêkiriye, ew muhafaze jî jê munasibtir muhafazeke dîtinê ye. Ew jî ava guh tehl çêkiriye. Yanî Xweda Celle Celaluhu ava guh eger şîrîn bana weke tifa însan ku çawa devê însan av ava wî şîrîn e, eger guhê însan jî ava wî şîrîn bana, Wê kêzik û ewk û filan û bêvan gelek tişt wê biketana guhê însan de wê tijî bûna kêzik wexta razayî bana wê pê nedihesa wê guhî tije bûbana kêzik. Ema Xwedê Teala Celle Celaluhu ava guh tehl çêkiriye wexta heywan heşerat nêzîk dibinê jê direvin çunku ava wê tehl e li xweşa wan nayê jê direvin. Xwedê bi wî şeklî guh muhafaza kiriye debinê çi senatekê çi hîkmeteke ecêb tê de heye. Se devê însan dîsa wisa ku ana ava devê meriv wek ava guhê guhê meriv tehl bana merivê daîmî eziyet dît dîtibana. Xwedê ava dev şîrîn çêkiriye tif şîr şîrîn e însan jê mesele ewk nabe yanî huzûra însan naçe. Bi wî şeklî mesele diranê ewil Xwedê Teala Celle Celaluhu diranê ewil tûj çêkiriye ku karibe tişta bibire. Ji bo bibire bê qe devê xwe, Xwedê Teala diranê însan tûj çêkirine. Diranê pêş ê paş pehn çêkirine. Ji bo ku xwarin li ser wa bisekine, xwarin bê cûtin. Ji cûtinê re ji bo miseîd bin Xwedê pehn çêkirine. Ê pêşî tûj çêkirine ji bo tişta karibe bibire bê qe devê xwe. Vî şeklê hanekê Xwedê Teala Celle Celaluhu ziman di nava dev de çêkiriye xwarinê dide ber dirana. Tedî her cîhazekî gelek wezîfê wî hene. Yek ji wezîfa ziman ev e xwarinê wexta meriv dixe devê xwe li ser ziman disekine ew xwarin, ziman vî alî wî alî xwarinê dide ber dirana. Eger ziman di dev de tune bana meriv mecbûr bû bi tilha xwe xwarin bidana ber diranê xwe. Wê ew xwarina meriv dixe devê xwe jî biketa dana çeltika jêr ji devê meriv. Wê biketa wê dirê bi divû meriv bi tilha xwe bidana ber dirana, ew jî wê gelek zehmetî çê çêbûna. Xwedê Teala di dev de weke destekî çê kiriye ziman wê xwarinê vî alî wî alî dide ber dirana. Xwedê Teala eger tif di dev de tine bana, eger di dev de tif tine bana, av tine bana, av li wê xwarinê nebûna cûtina wê wê zehf zehmet bûna. Merivê eziyet bi mesele pê re bidîtana bi hûr hûrkirin hûrkirina wê re cûtina wê re. Xwedê Teala tif çêkiriye avê lê dike bi wî şeklî nerm dibe ve diran rehet wê tiştî dicûn wî mesele hûr hûr dikin diperçiqîne. Wekî dî eger tif ne şamîtonk bana, şayîk bana, şamîtonk nîn bana xwarin rehet qirka însan de nediçû xwarê. Ew xwarin gava însan bixware na wa xwarinê gij, gelek xwarin jê gij in. Ew xwarin wê qirka însan tehrîş kiribana, wê bikira birîn. Ema Xweda Celle Celalu şeklekî wisa çêkiriye ew tifa devê însan şamîton ke. Ji ber wê gava însan xwarinê ewk dike ew xwarin şayîk dibe bi wê tifê şayîk dibe rehet di qirka însan de diçe û însan qirik pê tehrîş nabe, qirik pê mesela birîn nabe, bi wî şeklê hanêkê Xwedê Teala her tiştekî xerîb hîkmetek çêkirî kiriye. Çawa hesinê makîna yaxê wexta ku tu lê neqî ew yax ew hesin hevdû dixwe, ev jî ku eger tifa devê însan ne şayîk bana ew xwaringava di qirikê de biçûna, gelek ji wa xwayê xwarina gij in, wê ew ku bibana wê qirika însan tehrîş biba çunku qirika însan nazik e, wî şeklê ha wê gelek îşê însan xera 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 bûbana. Eger mîdê xwarin hezm nekiribana, Xwedê riya ku ew xwarin carke dî derkeve ji însan, eger ew rê, ew borî, ew rûvî çê nekiribana, wê însan biwerimiyana, wê îş bihatana serê însana. Yanî tiştekî senetkî xerîb tê de heye. Gava însan serê tefekur bike, her tişt bi şeklê en mukemel di ciyê xwe de hatiye çêkirinê. Xaliqê kaînatê, meriv gava va dinêre, meriv nêre xwediyê ilmekî mutleq e, xwediyê qudreteke mutleq e, xwediyê şefqeteke mutleq e, xwediyê rehmeteke mutleq e. Xweda ji rehma xwe wisa ev şeklê, ev vücûda xweşik daye me. Eger Xweda rehma wî li ser me tinebûna, wê tif şayîk çê nekiribana, wî çaxî ew xwarin wê daîmî qirka me kiribane birîn. Me daîmî bi wê xwarina ku em dixwin ji zewqê zêdetir me yê eziyet dîtibana. Ê bûna sebebê helaka me. Ji ber vê nakê însan gava di ezameta di sun'ê Xwedê de gava tefekur dike hê nû ezameta Rebbê xwe nas dike, rehm û kerama wî, şefqeta wî li ser me hê nû nas nas dike. Ji ji ber vê piştî vê ku Rebbekî me yê wiha mezin heye, lazim e em ji emrê vî Rebbê xwe dernekevin, şukrê va nî'meta em bikin. Ev ê ku ti faydeke wa li me nebûye, em neçin nedine pey wan û em terka Rebbê xwe nekin, nîzama wî, hukmê wî, qanûnê wî, her tiştê wî di lehiya me de ye, di fayda me de ye. Em li gorî emr û nehiyê Rebbê xwe rabin û rûn rûn rûnin, em ê di heyata me wê daîmî bi şeklê mesûd, bi dilşadî em ê li vê dinyaha bijîn. Yana Xwedê muhafaza ke em ji riya Rebbê xwe derkevin, ti carî huzûr ji me re namîne, wê daîmî huzûra me bihermîne em ser vê erda ha jî û em li axretê jî em ê dilşadîke bi dewam, dilşadîke heqîqî em ê nebînin. Êdî Xwedê Teala selametiyê bide me teva, Xwedê Teala xwe bi me bide naskirin, me bêxe riya emrê xwe, îtaeta xwe, Xwedê me li hêviya nefsa me nehêle, Û Xwedê Teala Celle Celaluhu rê nîşanî me bide, bi rehm û kerema xwe bi destê me bigire, me di riya xwe yê heq û rast de bajo. Û weselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh. Hûn tev di emanetî Xwedê bin.